Silav ji bona we guhdar û temaşevanên Radyoya Bûyerê FM. Silavên grûpa me Gulava Sibehê bona we tevdan wekî me destpêka programê jî da diyarkirin. Xeleka xwe mêvanê me îro dê ji Almanyayê tevlî me bi birêz Mustafa Zêdan berpirsê têkilî û ragihandina mehrecana yekem ya fîlmê yan ya kurtefîlman Ya bi navê Kobanê ku cara yekemîn wê bê lidarketin, niha jî diriya xeta telefonê re tevlî me dibe. Roj baş, bi xêr hatî. Roj baş, silav û rêz. Silav û rêz ji bona we jî, spas bo vê derfetê. Destpêkê dixwazim vê binasim birêz Mustafa Hizra lidarxistina Mihrecanê Kengî li cem û Afirî. Bergişkan em spas dikin. Bi Xwedê teqrîben dorê şeş heft mehan berê hevalekî min heye mixric e navê xwe Mehran Ebdo ye. Ser vê mehrecanê min re şor kir yanî ino mehrecanekê em li Kobanê çêkin li erdê. Yanî em ser fikrê xweşik şixulîn lê bes nesîb tune be em li erdê çêkin û ser de hûn dizanin korona hat. Korona jî şelel tam çêkir ji beşeriyê gişkî re. Ji ber vî hawî fikrê elktronî derket. Taban elktronî jî ne ne a yeke ye. Taban reqem çar e pênc e ê Kobanê çê dibe mana ez yanî ne deqîq bim di ewê de. Û ji ber vî hewî me dest pê kir û elhemdulillah no li gotî niha yanî em me pir gav ne pêş da me avit. Belê. He mamoste. Belê dengê te di dengê me dibihîze birêz Mustafa? Ez dibîsim here. Belê. Dixwazim vê jî nas bikim sedema bibêjin lidarxistina vê mehrecanê her wiha navê mehrecanê ji ku hat? Çima we xwest û navê Kobanê lê bikin? Bi Xwedê hûn dizanin Kobanê êşekî pir dî, Kobanê zehmetî pir dî û Kobanê hûn dizanin Fetrak ji fetrak e yanî Kobanê bû nûlegutê bû hedîs saa ji alemê gişkî re. Û em jî zarî Kobanê ne me dixwast em jî yanî tiştekî ji Kobanê re çêkin keret cemîl nolê dibêjin yanî viqas ber me de Kobanê te'b dî Kobanê demirî Kobanê yanî ji ber vî hawî va nava îxtiyar bû. Hûn kî ne kê kesên ku hûn ê vê mehrecanê birêve bibin, kesên ku em bibêjin ji damezrênerê vê mehrecanê ne? Hûn çend kes in? Belê. Kesên ku hûn ê bi mehrecanê birêve bibin, kesên ku we rêxistina mehrecanê kirine, hûn kî ne, navên we çend kes in? Em haliyan teqrîben şeş şexs in. Em mehrecanê nola gotî me nav lê kirî Usret el Mehrecan. Taban heykelî tenzîmî jî heye yanî her kesî wezîfa xwe heye. Taban lîcan hene ji me re derva hene lîcan el fers lijnê de tehkîm. Ez karim nava jî bêjim nizam ku wext heye tune ez. Bergişkan Reîsê Mehrecanê El-Muxric û Şair Can Papîr e. Mudîr Mehrecan El-Muxric Mehran Ebdo ye. Mesûl Lejnet El-Ferz El-Fennan Aştî Şakir e. Muşrif Lejnet El-Tehkîm El-Muxric Cengo Şerîf e. Di eleqat û e'lam de jî Mustafa Zêdan û Îdrîs Salim e. Belê. Mercên tevlîbûna mehrecana we çawa ne? Tê qusûrê nenêrtê dîsa dubare kê. Şert û mercên tevlî Belê belê. Şert û mercên tevlîbûnê. Aha. Bi xwedê film berê gişkan kin be. Yanî middê xwe ne bi zêdetirî 25 deqa be û filmê hana qebûl dikin întacê 2017 heta 2020 û film jî bi zimanî dayikê be ji kîja dewletê were yanî zimanî dayikê be û mutercim be li luxel îngilîziyê. Û tiştekî din ê muhim eno film jî ku sirê were ser emailê mehrecanê bi diqa aliyê were. Belê. Dixwazim behe pirsa penda we ya di mehrecanê bikim ya ji aliyê we hatiye diyarkirin ku berhem bi zimanê xwe yê resen be û hatibe wergerandin ji îngilîzî. Hûn dikaribin vê mercê ji me re şîrove bikin. Dê filmên kurdî peşdar bibin yan tenê zimanê îngilîzî bin, zimanê biyanî bin? Xuyayê têkiliya me li gel birêz Mustafa hate birîn, em dubare têkiliyê li gel wî dikin û xeleka xwe berdewam dikin. Dubare silav bona we tevdan birêz Mustafa Zêdan tu dengê min dibihîze? Ez dibîsim nahîne kerem ke. Belê me behsa Mehrecana we dikir ku ji xwe bi slogana Mehrecana Kobanê ya Navdewletî bona kurtefîlman dê bêl darketin. Peşdarî ji navdewletî wê hebibin bibêjin an tenê wê ji her çar perçeyên Kurdistanê bin? Bi xwedê film film yanê ji dewleta gişk hatine û ji her çar parçeyê Kurdistanê jî hatine. Yanê filmî kurdî teqrîben 20 film hatine. Bes wekî di jî ji dewletê din Ewropî jî hatine û Erebî jî hatine. Yanî ne bi tenê va mehrecana me çêkiriye no bes seba ku her çar parçeyê Kurdistanê. Na mehrecan dewlî û filmê dewlî jî pir bûne teqrîben Dorê not filmî heta niha heye Lejnet el Ferz ser dişixule ye û înşallah fetrake din em e netîce wê netaê jî derkevine. Heta heta kengî em bibêjin filman dê hûn ê werbigirin an ku tomarkirin kengî bibe dawî dibe? Bi xwedê nolê ku me daxistibûn siftih heta 30 şeşan Îdna tê girtin qopî film werin îstîlam kirin yanî bab el îstîlam el eflam yetsekker lê bes kemekî mezin çêdibe serahatan yanî roj bi roj film têne ji ber vî hawî em rûniştin me got belkî em fetrakê dirêj bikin yanî em li gotî sê rojan serxin yanî herê sisî heftan. Leno film pir tene û va jî şixulek pê gerek e yani. Hetanî niha çend film hatine tomarkirin bibêjin ji bo peşdariyê? Teqrîben not film e. Not. Not film e û Lejnet El Ferz ser dişixule er. Dixwazim behsa rêxistinkirina vê mehrecanê bikim. Ji xwe yê di rêya elektronî re bê lidarxistin. Rêxistinkirina wê mekanîzmeya rêxistinkirina van fîlman wê çawa birêve bibe, komîteya tehkîmê kî ne, çend kes in, wê em bibêjin pîvanên ku fîlman hilbijêrin çi pîvan wan danîne ber destê xwe. Tamam. Niha mehrecan bi xwe nolê ey mehrecaneke din e bes ferq el wahîd eno film erd nabe di dar sînema de yani va ferqa tene heye. Bes wekî din yanî şirûtê mehrecanê nefsê şirûtê ey mehrecaneke din bi dar dikeve yanî em Kanin bêjin bi îtîbar mehrecana merûf e Kan û Oscar yanî mehrecanine mezin in lê bes em kanin bê şirût ew şirûtan in. Niha film tên îstîlam dibin Lejnet el Ferz ser dişixule kê teqrîben 15 film nêv re werine girtin deh film e nêvdewletî û pênc film e mihellî. Va filmana wê herine cem Lejnet el Tehkîm, Lejnet el Tehkîm hîda bi ewna filman nav re bigirine. Û taban cewaizan bela kine ser yanî hûn zanin ehsen sînaryo heye, ehsen îxrac heye, ehsen film heye, efdel mumessil, efdel mumessilê û bi ser vî esasî wê bela bine. De em tiştekî di jî dibin, em dibê ku yanî ku muxricînê filman, xwedî filman ku îznê me din. Yanî badî ku filmê wan mesela em bê derkevin yek ew birebihin yanî em filma erd jî bikin yanî ew jî wî hîn xweş bibe. De em bi hêvî ne binê ka ew çi cewabê didine me ya. Birêz Mustafa çima wan we sînordar nekir bi filmên kurdî tenê? Çima navdewletî em bibêjin? Bi xwedê yanî ew sînema me me yek kurdî hane ku em bê eno û yanî ez kişto bêjime yanî ne ew film yanî mesela heta niha 20 film hatine 20 film me kurdan ji her çar parçeyê Kurdistanê bi xwedê dinêrim eno Hejmarek kêm e. Merin nikane nav lêkê mehrecan. Bes navdewletî bê yanî film tu zanî sed film teqrîben not film hatiye. Not film ne ne hindik e ne? Belê helbet. Erê. Komîteya tehkîmê ya nirxandinê ew kî ne hûn dikarin bo me parve bikin yan? Belê nû gotî ji cem ji derve jî hene. Kesayetên Kurdî di nav de hene? Kesayetên Kurdî di nava Komîteya Nirxandinê ya Tehkîmê de hene? Lê taban hene. Niha em ji Lejnetul Ferz de dest pê bikin. Muşrifê ser Lejnetul Ferz Mamoste Aştî Şakir e û hîdo bi e'dayê Lejnetul Ferz muxrica me ji Mûritanya. مخرج بلال طويل من المغرب المخرج طاهر مسفك من الجزائر لجنة التحكيم جمته لجنة التحكيم مشرف لجنة التحكيم المخرج جانجو شريفة رئيس لجنة التحكيم المخرج سردان زاننجي كردستانية أعضاء لجنة التحكيم المخرج نوزد آلانيش دنماركي كردية مقيمة دنمارك بله. المخرج كامل حميد قادر كردستانية المخرج عيسى عمران سورينا. Kî sponserê mehrecana we ye em bibêjin alîkarî kê dide we ku hûn vê mehrecanê li dar bixin? Bi xwedê heta niha alîkarî em bi xwe bi xwe dikine. Nû li Usret el Mehrecan em bi xwe bi xwe vî karî radibine. Heta niha yanî em bê hûn dizanin biladê ku mehrecanat çêdibin kes temwîl dike ew bi riayet dike. Belê. Serpereştiya. Em erê em gişkî bi xwe çêdikine. De pêşa rojê de meriv nizane yanî çi çêdibe. Mehrecana we dê salane li dar bikeve, gelo di sala bê de derfet heye ku li Rojava bê lidarxistin, taybet li Kobanê? Bi Xwedê em hawil dikine û înşallah em em dixwazin li Kobanê çêbe. Ez ne ne ku ez manê hesir bikim ino li Kobanê jî çêbe tema wê hinek bê ino çira navê xwe Kobanê û hesran li Kobanê çêbe na. Mumkin e li li Qamişlo çêbe, mumkin e li Dîrikê çêbe, mumkin e li Amûdê çêbe. Bes navê mehrecanê bi Kobanê li kê derkê em binêrin munasib be wê li wê derkê çêbe. Belê. Û nû li gotê ji me re derket û qediya yanî û taban kê sal sal hebe lê ku ku dest me neket em erdê çêkin ez dinêrim em e dîsa elkitronî wê çêbe ye. Belê. Keya û va yanî va kemekî mezin ji filman hat kemekî mezin ji ji muxricînê hane derve ê navdewletî yanî em kê bê tê de şixulên îtîraf bê kirin yanî mehrecanetê wanî merin nikane muxricekî hûn ê di nêv mehrecanekê heta ku tu taban va mehrecanet hane mezin em dibêne yanî heta ku tu ji wan re tiştekî qedim bikî yanî ino bê muqabil nên. Belê. Di nerîna te de birêz Mustafa hetanî çi aradê yan çi qeysî ev mehrecanên wisa xizmetê bona sînemeya kurdî pêşkêş dike? Bi xwedê tu zanî bi rast hinek eflamê me kurdî hene gihîştine mehrecanatê alemî lê bes em dinêrin ino di vê wextê de mehrecaneke elktronî ne kêmî ey mehrecaneke li erdê bibe berê jî min te re got yanî ferq el wehîd ino bes li salet el erd film erd nabe me tebeqa şurûtî xwegî mehrecana dane yanî Ez dinêrim fursake ji xortê me re, ji keçikê me re, ji muxricînê me re, ji sînoristê me re ino ewna jî kanin tiştekî qedim bikin. Yanî kanin ino qapi ji wan re vekirê. Yanî niha mesela mehrecaneke em bê dewlî bê, li erdê bê, şurûtna xwe tecîzê hene ku heta meriv bi wê derkegê û heta tu filmî xwe tê de şarik bikî. Bes beynema elktronî. Yanî hacizek pêş wan re kir hacize yekê eno kanin mehrecanata şarik bibin ti mişkele tune. Yanî divê defekî manewî qewimtir ji wan re. Taban ve gor nihîrinê me yan. Belê. Filmên Kurdî ez behsa filmên Kurdî bikim dixwazim tu bi me re parve bike gelo filmên ji Rojava hene beşdar in yan na? Erê. Rojava teqrîben şeş film hene. Bi navên navên wan? Jî Belê. Min ji te fehm nekir Talîb. Navên filmên ku ji Rojava. Rojava jî hene ji ji Bi xwedê filmê Rojava ê gihîştine min yanî ez niha nikam nava bêjim be têbar ew nola gotê cem lejne dilferz e. Lê ku serê em biqedînin înşallah em kanin nava gişkî bêjin. Yanî tu zanî bes posteratê filman me neşir kiriye tu zanî. Leno di vir de ez film nebêjim film ne nebêjim tu zanî miş tişt tê de hene. Ji ber vî hawî navê filman em nikabêjin heta ku netaij derdikevin. Belê. Careke din dixwazim bi nerîna we nas bikim. Sînemaya Kurdî di roja me ya îro de heye yan na? Bi Xwedê delîl em me mehrecan çêkir yanî ez dinêrim min no heye lê bes pir hewaciz pêşî hene û pir yanî heqî xwe nabe. Yanî niha xort û keçikê me hene û mixricînê me hene eno kanin tiştan teqdîm bikin lê bes ew şerîkatê hene yanî şerîkat el întaj tune ne ew kesî hanî meşarîan temwîl bike tune. Bes ez dinêrim sînema kurdî heye taban heye ne bi wî şeklî hanî mezin em bêjin lê bes sînema kurdî heye û em jî hawil dikin em ser bişixulin û kesî ku destî xwe destî meke em ser bişixulin va sînema pêş de bikeve û em jî nêzike yanî nêzike fenni sabe an heyatê me gişkî bi xwe bi şekl yewmî bî fenni sabe yanî ew meşakilê li cem me dibin ew herbê dibin ew Koronayê ser me de hatiye. Yanî bi xwe em bûne haleke sînemayî bes kes gereke yazikê ye. Belê. Ez di dawiyê de spasiya te dikim birêz Mustafa Zêdan, berpirsê ragihandinê yê Mehrecana Kobanê ya yekem ya Kurtefîrman ku dê elktronî bê li dar xistin. Gotinek dawî ji te bibihîzim nameya te bona kesên niha li me guhdar. Silav û rêzê min ji we re û ji guhdaran re û ez jî we spas dikim ser vê leftê xweş û bine xêr û xweşî û înşallah nola gotê xetrê tê em li Rojavayê Kurdistanê em nola gotê em gişkî hevdi bîbinin û mehrecanek li wê dergê dar bikeve. Spas bona te, em jî serkeftinê bona mehrecana we hêvî dikin, bimîne di nav xêr û xweşiyê de. Gelekî spas, silav û rêz. Guhdar û temaşevanên Radyoya Bûyer FM piştî vê navberê xeleka xwe ya mayî ji gulava sibehê em bo re berdewam dikin.